Bûyî bêgerd, bûkî xewş bêkî derd. Dengê muzîka kurdî ye di galeriyeka paytextê Belcîka de dihê bihîstin. Berhemên di evê galeriyê de hatîne pêşandan, afirandinên hizr û xeyalên xanimeke ji bajarê Sineyê Rojhelatê Kurdistanê ne. Ew ê bi dirêjahiya çendîn salan dêzayna cilûbergan bo fîlm û televîzyonên kurdî û îranî kiriye. Azer Necîbî bi hûrî û korî lêkolîn di kultûrê lixwekirina herêm û deverên Kurdistanê tevî neteweyên li Îran û Rojhelata Naverast dijîn û ji encamê wê naskirinê brandeke ji bo kewş, pêlav û çanteyan dirust kiriye. Cudahiya sereke ya berhemên Xatû Azerê keresteyên wê karên destî ne û gelek caran jî ji bo demekê dirêj wek xalîçe û mafûr bikar hatîne. Materyalەکەی هەمووی ئیشی دەستە، یانێ من هاتووم ئەو ئیشە دەستەکانی ژنانی ک لە ئێران هەمووی بە عام لە هەر بەشێکی کوردستان یا بەشی تورکەمەن لوڕ ئەمانە ئەم ئیشانیانە کردووە بەشێک لە لباس بووە بەشێک لە جلوبەرگیان بووە ئەوانەم کۆ کردووەتەوە کە لە بەین نەچێ یانێ ئەو ڕەنگ و نەقشە لە بەین نەچێ من بەم شێوازە ئەوانمە کۆ کردووەتەوە حفزی بکەم. و لە مەعمەلێکا بەشێکی کاری ماشینە وەلێ هەمووی مەتریاڵەکە کاری دەستە. Nerîneka zelal li cem dêzaynera rojhelatî û şeydaya kulturê kurdî di derbareyê helbijartina çente û pêlavan de bû bi bazarkirinê heye. وە حەزم لەوە بوو کە ئەو ئیشە کە ئەیکەم یانێ بەرهەمە دەستییەکان کە بەکار دێنم لەگەڵیا حەرەکەت ببینمەوە. نەبێت بە شوێنێکی تایبەت یانێ لە شوێنێکی تایبەت بەکاری بێنن حەزم لێ بوو کە خەڵکی زۆتر بیبینەوە لەگەڵیا حەرەکەت کەن کە کۆڵێک لە شانەکەن و ئەڕوان ئەو خەڵکی تر ئەیبینن. Xwediya Galeriya Berhemên Azerê nimayîş kirîn hevniştîmaniya wê ye û her ji Rojhelatê Kurdistanê ye. Ezmûna wê ya sê salan di cîhana hunerî de dîtineke taybet li hemberî hunerê kurdî jê re dirust kiriye. ژنی قەدیمی وڵاتی خۆمان بۆ خۆی هونەرمەندێکە. ژنی قەدیمی هەر کارێک ئەکا، جلوبەرگ دروست ئەکا، کاری دەست ئەکا، بۆ خۆی هونەرە. وەلی وەختێ کە کاری خۆمان دێ بۆ وڵاتی ئێرە ئەیبینن، ئەمن ئەبینم کە کاری خۆمان ئەوەندە پڕ پڕتر و ئەوەندە قەوی تر و ئەوەندە جوانترە کە خەڵکی ئوروپیش هەموو تەحسینی ئەکەن و هەموو پێیان جوانە و هەموو ئیستیقباڵی لێ ئەکەن. Gelek ji nexşeyên li ser evan berheman hevşêweyên wan li gelek navçeyên Kurdistanê dihên dîtin, lê pirsa çend ji wan Kurdî ne, bersiveke neçaverêkirî Azer dide. فکرەکەمەو گرینگترین بەشی ئەم نەمایشکە کە ئەبێ کورد بێ خۆمم. بیروەری خۆمە، تەوانایی خۆمە، هەستی خۆمە کە لە تواو ئیشەکاندا هەیە. Berhemên Azerê bala mêvanên galeriyê dikêşe û gelek ji wan dixwazin destvala dernekevin. Galerista Kurd evê karvedana erênî ya Ewropiyan li ser berhemên hunerî yên Kurdî piştrast dike. بە هەموو ڕۆژە لە گالێریە بینم هەر کارێک کە دێ بۆ خەڵکی ئێرە ئەوەندە باشە کە لە من ئەپرسن ئەوە ئی کێ بۆ ئەڵێم ئەوە ئی گەنجێکە لە وڵاتی من ئەو کارەی کردۆ حەتا ئوروپای نەدیوە کارەکەی هەناردۆ بە چاوی خۆی ئوروپای نەدیوە وەلی کارەکە ئەوەندە بۆ ئوروپایی گەورە بۆ کە پێیان سێرە وەزانن کە بێهتەرین مەدرەسەی ئوروپایی چوون. وەک برەندی ئێمە کە برەندێکی بوچکە زۆر ئارتیستیکە یانی زۆر شتەکان ئیشی دەستە حەزم لە ڕەنگە لە شتی کەلتوریە ئێمە تۆزێ ئەبێ زەحمەت بکێشین یانی زەحمەتی ئێمە زۆرترە هەم بەرهەم ئامادە بکەین هەم خەڵک بێ بیبینێ هەتا ئەو برەندەی ئێمە زۆرتر دەرکەوێ و زۆرتر خەڵکی تر بیبینێ. Rengên dilveker û lihevhatî yên berhemên branda kurdî Îranî tevî hostayî û şarezaya hilbijartin û form û motîvan li ser wan dikarin di rojeke ne dûr de bibine hevrikên brandên naskirî yên vê dinyayê. Çavên Azerê ku ji Sine berê xwe daye Tehrana paytextê Îranê li ser wê çendê ne ku ew hêza wê hebûye ya ku ji bo dîzayna cilûbergan û êdî brandeke taybet bi xwe berhemînaye ji çar dîwarên. Holên geleriya û pêşangeha derbikeve û rûyê wa li cîhana pêşkeftî bît ji bo rojekê ji rojan êdî çawan branda wê bibe navekê naskirî. Zinaşîno, Rûdaw, Brûksel.